Kaneke nekevim rexna niha îro rewşekeke rewşekeke avarte li holê heye seferberî hatiye îlankirin ev seferberî hinekî dereng maye lê belê dîsa hat îlankirin ama seferberî ne hew yanî ne ji bo Rojava tenê ye ji bo her kesê Kurd gerek îro li her Kurdistanê têkevin liv û tevgerê berê xwe bidin YPG'ê. Ez pêşmerge mem ez nizam ez ê dinim ez ê dinim qebûl nabe bavê min. Namûsa Kurd li ber niga dihere dîsa dîmenên jinên Kurd li ber xwe didin parve dikin. Ev îdî em Kurd vê demê de gerek dîsa em bi qirkirinkê re wec wec nemînin. Ê li Ewropa Heyran bavê min pêvîst be em hemî herin pêvîst jî em gerek hemî herin. An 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 weke îro karê tu dike li ser niga be li pişta şervanên xwe be li pişta şervanên xwe be lê belê ev nayê ke mana wexta rexna hebe mê rexna ji lev bikin ciyê rexna nane nane ciyê rexna ye lê belê lê belê dema ev êrîş ket nav Sûriyê belû bû de ket Helebê Wê berê xwe bidin Kurd. Cephetul El Nusra yekemîn ê şer li hemberî Kurdan kir li serê kaniyê Cephetul El Nusra bû yanî îro bûye HTŞ. Bawer dikim fermandarên YPG'ê jî agahî desta da hebû. Ya welhasil yanî hinekî diyar bû êrîşek were ser Helebê. Ev gelek hêl hemî zanin. Ev ne tiştekî hema îro ji bo min û te îro diyar bû yanî roja êrîş kirin. Lê belê gelek hêz zanin êrîşek were ser Helebê. Welhasil ew çare çi ye? Çare heyran bê şev û roj em gerek bangawaziyê li gelê xwe bikin. Roja xîretê ye îro. Dema êrîş hat ser Kobanê 2014 êrîş DAIŞ'ê anîn ser Kobanê çi roj bû îro ew roj e. Gelê Kurd hewce ye jin û mêrê wî yê kanibe çek bigire, yê kanibe nan çêke an avê bîne berê xwe bide Rojavayê Kurdistanê. Dema em derbasî Kobanê bûn zarokekî seqet bi şev êvar bi me kir ew jî tev me ye. Emrê xwe 14 bû dixwazim vê mînakê bidim û hevalî jî lê gudarî bikin. Emrê xwe 14 bû şev û min nizanîbû wek tedî çawa ye. Min lê nerî zarokî 14 ye emrê xwe lê belê hêla wî rastê hemî seqet e. Yanî felc e. Îcarê min got ya dibe hinek heval meval na hinika tedî yanî welhasil ev zarok e. Min got bavê min bû sibe min got birê min em ê herin şer bikin em mir em ma. Ji kerema xwe tu mê. Hema wa hêsir ket çava got bavê min miriye ez mezinê malê mim. Got dayika min gotiye kurê min ez zanim tu nika şer bike. Tu ê here li Kobanê li kêleka mewziyê xwe jarjorên derbê hevalê xwe tije bike. Ku ez hatim em jarjorê wan tije bikim. Emrê xwe 14, hêlek xwe felc, nig felc, dest felc. Dayika wî wer ki dilmêrxas bû gotiye ji Sûrûcê şandiye gotiye kurê min tê jî here li piştî hevala nanê wan bibe, jarjorê wan tije ke. Wexta wî wisa got zaten gotin nema. Em hevalên hemî li wê derê hema me nizanîbû em êdî çer bikin, em xwe li têla xin, em çi bikin. Welhasil ev roj e dîsa. Tu nikane şer bike her her re kevirekî tê werkê. Welhasil ev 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 ketiyê vê rojê. Ha berpirsyarê me na jî berpirsyarê me na jî gerek biryarên xweş bidin. Gerek riyên zelal ji me re vekin da ku da ku em wî gelê xwe gelê me çawa li wê dira ketiye xeteriyê Dora wî çember hatiye ji hêla roviya ve dor hatiye girtin û Allahu Ekber berî didin dîsa namûsên Kurd li Şengalê hat serê me nizam li ku hat serê me li ku hat serê me heyra bes. Yani çapemeniya Kurda rexnê min pir in niha ama lê belê ev îş îdî ne îşê partiya ye û eşîra ye û îdeolojiya ye ev îş netewa gelê Kurd e. Ev êrişî netewa gelê Kurd dike îro li wê dirê kî bijî wê lêxe ferq nake. Em gerek çapemeniya me em viya şiyar bibin. Hinek hevalê me na bi serbilindî daxuyaniya HTŞ'ê ya ki ji Qesedê re ya ki ji YPG'ê re çîkiriye bi serbilindî belav dikin. Nizanim çi çi. Ya heyran talan e. Talan e ji Kurda re dibêj hûn ê ji Helebê derkevin. Em em nahêlin hûn bê kuştin em ê cora rê vekin Helebê derkevin. Hinek hevalên me na jî vê ya bi serbilindî parve dike. Çop e. Çop e. Çop e. Hewce ye, hewce ye. Yanî ji her deverên Kurdistanê îro ne wexta tu bibêjî ez ji vê hizbê min û ji vê hizbê min û vê îdeolojiyê min û vê utopyê min. Rojhilata Navîn ev sê sal ez ban dikim dibêjim Rojhilata Navîn garana gura ye. Tu nikani lê kevoka bifiroşe. Dema tu lê kevoka bifiroşe tu xwe dixapîne ji ber kê gerek tu xwe ji şerekî re amade bike çunkî li vê derê ev her roj wê sibê dîsa biqewime. Îro gerek te heft sal e, 10 sal e, 20 sal e çi em li wê derê bin hemî enerjiya xwe em bidin ser çek û rext û sîlih û netewekî şervan ava bike. Rêberê Apo Rêber Apo digot ya. Ez ê netewekî ava bikim her kesî ya netewekî hemî şervan. Îro rojata navîn yekemîn gerek tu berê vê têx bin garantiyê. A xwe netewa xwe biparêze. Pêra tu pînpînoka difiroşe, tu kevoka difiroşe, tu xweda difiroşe, tu çi difiroşe bifiroşe bavê min. Ya dol ber çavê me. Êrîşî ser Şengalê kirin. Bi sedan, bi hezaran hîn jinên Kurd wendan in gel li Xezayê û gel li Anqerê û gel li Qeyseriyê em dibînin. Ya ev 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 çawa bêrûmetî ye? Ev çi sal e, çi demsal e em tê danin? Ev nabe. Ev nabe bira bes êdî kesek pînpînoka jî nefiroşin min. Ez têrim jin pînpînoka. Ez ji pînpînoka têrim. Ji min re baz lazim in. Bazê me na ketin zîndana hemî hatin nav pirtûkên romana dinivisînin bûnin bûnin pînpînok firoş. Dijmin li mirov wisa dike. Li kîjan şervanê Kurd binerin berxwedêrê herî xurt ket zîndana deh sala zîndana maye hatî pirtûka romana dinivisîne. Qala cîhanek xweş dike. Dijmin li mirov wisa dike. Bûye nifîskar. Bûye helbestvan. Û dijmin li mirov wisa dike. Binêre kî ket zîndana zêdeyî 15 sala te maye hemî hatin romana ji me dinivisîne. Berî têkev zîndana jî hemî komutan bûn, şervan bûn, ên herî şahîn bûn. Dijmin li mirov wisa dike. Dijmin li mirov wisa dike. Filan kes zan bû. A helbestvanê me zan 30 salî hepsê de maye. Şervan bû, şahîn bû, an Kurdistan an neman digot niha her mera dibêjî pîrok baskê wan rengîn e. Dijmin li mirov wisa dike. Wexta tu rojhilata navîn nas neke wê li te wisa bibe. Û îcarê tu jî gelekî ava bike wê ji re li çepika xwe. Pînpînokê te çiqa xweş in. Ji min re qala bazê niha li Rifatê, li Tel Rifatê, li Şêx Meqsûdê, li Eşrefiyê li ber xwe didin ji min re behsa wan bikin. Ji min re behsa wan bikin. Yanî car carna karin bêjî ya ronî tu çi bihêrse. Ya kiro bes em ê kînga ebret bigirin îdî. Bes em ê kînga ebret bigirin. Ya ez Berzanî me nizam êdin çi ye. Ya dev ji Berzantiya xwe berde bavê min namûsa gelê Kurd li ber niga diçe. Kî sewê şer bike Xwedayê min ew e. Kî îro sewa sewa gelê Kurd şer bike Xwedayê min ew e. Mîrê min, şêrê min, pêxemberê min, şervanê min, fermandarê min ew e. Mesele mesele em gelê Kurd zaten em nabin îlkel milliyetçî. Ev li cem me nîne, di toximê me de nîne. Ama Yaw de yanî wexta tu ji nirxê netewa xwe neparêze zaten tu têk çûye. Çawa te dî yanî binere ev çetê îro li Helebê û Şamê serê Kurda jê dike ji bo Tirkiyeyê ji Kurdekî baştir e. Degera Kurdekî îro dibêje ez bi Tirka re biramim qasî û çetekî serê mirova jê dikin nîne. Bes Bes, bes. Ew ciwanê Kurdî xwedî xîret wê îro xwe li têlaxe. Ew ciwan jina Kurd e xwedî xîret wê îro kurê xwe yê herî delalî wê weke dayika Pirsûsê kurê xwe yê 14 salî hêlek xwe seqet got kurê min tu here li Kobanê fîşegên hevalê xwe tijeke. Yanî Hewce ye em xew li me nayê. Kane bibêje ya û heval xwe wê derê ya û filan kes û kurdo ji xwe dişika xwe binêre ya û ne were ye. Ne were ye. Em hemî bi çola ketinin. Kurdê me nin Rifatê hemî xelkê li ber xwe daye. Hemî zulm û zora dijmin qebûl nekiriye ji Efrînê berê xwe daye li wê derê di çadira da dijî di çadira da jî nika bijî. Heta Şeyh Ferman Niyazî kiriye tê ji Helebê derkeve ez garantiyê didim te ez te nakujim wexta tu xwe biyîne hêla firê tu wê hêlê. Ya çi bê rûmetî ye? Ev çi bê rûmetî ye? Çawa ji roja ewil da 10,000 şervanên YPG ê sîlehên herî mezin derbasî wê hêla nekirin û cephakek venekiriye. Ev çi bê rûmetî ye ya? Ya şer tiştekî cuda ye. Lewra lewra me jî kanîbû pînpînok binifisandana helbest binifisandana. Em jî kanin. Lê wexta gelê min di qada şer da be yekemîn tiştê pênûsa min e herî xurt sîleha min e. Pênûsa min e xurt herî xurt sîleha min e. Wexta gelê min li ber qirkirinê be ez nikanim pînpînoka bifirînim. Ez ê sibê pînpînoka bifirînim ama ez berê gerek vê gemiya Nuh xilas kim bidim hêlekê da ku ev gel têk nebe. Sibê jî ez vê ji notê jî bixim. Ev serkeftinan van çeteyan ê pê serxweş bûne niha li Sûriyê dibê çi hespê xwe dibezînin wê îlhamê bidin eşîrên Ereba jî li Deyrozorê li Reqayê wextî li hemberî Kurda serî rakin. Ev xeterî jî heye. Ev xeterî jî heye. Lê belê ne li hemberî Kurda tenê, li hemberî Asûriya, li hemberî Ermeniya. Yanî xelkê li wê derê weke Kurda ew jî dibê çi hemî di bin xeteriyê de ye. Ev gel, ev xelk, ev pêkhatên wê derê hewceyê hemî milê xwe bidin Kurda ji Bakurê Kurdistanê, ji Rojhilat, ji Başûr her kes bê şert û merc ez pêşmerge min nizanim roj pêşmerge min. Bavê min tu rêj moj pêşmerge qebûl nabe. Roj moj pêşmergeyê dewleta Tirkiyê perwerde kiriye qebûl nabe. Îro tu yê berê xwe bide Rojavayê Kurdistanê li bin ala YPG'ê de tu yê li ber xwe bide. Her kes weke te jî anî ziman rojnamevanên Kurd hemî îro ji çi baweriyê be, ji çi olê be, ji çi utopyê û îdeolojiyê be gerek bixebite. Agahiya bide. Çi dibe û zêdeyî wî ya motivasyonê bide berxwedêrên xwe, motivasyonê bidin gelê Kurd. Rojek wisa hatiye. Dewleta Tirk û çeteyên wê dixwaze kurmanc Kurda ji hêla firête Rojava da xelas bike. Minbic, Minbic derkê naxwaze Kurd li wê hêlê bimîne. Ev plana yekemîn e, a duyemîn jî wê ji hêla Reqayê de tê kevnê. Ji hêla Dêrezorê de tê kevnê. Dîsal Kurda xin. Welhasil em di demek gelek krîtîk de nin. Ciwanên Kurd mirin yek car e. Ez ji bo xwe jî dibêjim vê. Ez ji bo xwe jî dibêjim. Wexta min berî da Kobanê du zarokê min bû. Kurê min heft mehê bû, keça min işte salekê jê mestir bû. Mirin yek car e. Mirov dimire diqede. Bi Xwedê û pêxember bi namûs û şeref ez niha ji mirina di erebê de ditirsim. Qelbê min bisekine heyf û mixabin ya û çawa mirov wexta mirin hebe bira li qala mêrxasiyê be. Bira li qala jinxasiyê be, bira sawa rûmeta gelekî be. Sawa rûmeta gelê bindestî li her hêlên çeqel û çiqûl û hirç û hov dorê ketine namûsa wî peymal dikin. Bira mirin sawa wiya be. Bira mirin sawa wiya be. Welhasil welhasil dev ji niha em ji xamîşokûn çîrokên vala dev berdin. Niha li qada li qadê şer heye, êrîşeke ser gelê Kurd heye. Hevalê me na têgirtin niha dîmana çete belav dikin. Bi mêrxasî serê xwe danînin li rûyê wan nanerin. Dema rûyê wan dinerin jî bi tûj li rû dinerin. Dîl hatine girtin lê serî natewînin. Em çawa yani ev ev ji bo me em wisa ez nikarim kevoka bifiroşim. Min biborînin ew qirêj kesên qirêj bedewiyên çolên sehrayê mafê wî nîne hedî wî nîne ew ilm û hikmetê wî nîne. Destê xwe ferq nake. Ew ji Tirkin jî eynin ew jî ê çol û çeperên Moxolistanê nin mafê wî nînin destê xwe li wecên Kurd binere. Mafê wî tewt ji bir dev ji wê berde Kurdek dîl bê girtin, şervanekî Kurd dîl bê girtin. Şer ez vê jî bibêjim. Şer e. Tu yê dîl bê girtin, tu yê here şehadetê cangorî bibe, tu yê çeper bigire, tu yê çeper berde, tu yê şûnda here, tu yê dîsa pêş de here. Vana hemî di şer de diqewime me vana şer de dîtin in. Tu çeper digire, cana tu berdide, cana tu digire, tu wan dîl digire, ew te dîl digire. Lê belê girtina ew te dîl digire û tu wan dîl digire pir ji hev cuda ye. DAIŞ me dîl digirt, me derman dikir. Hevalekî me yekî wexta biqeheriye ya xeberek bida jî xebera herî mezin Quzulqurt bû. Pêvetir tiştek tune bû. Xebera herî mezin digot Quzulqurt. Ev jî rûmeta te, nirxê te ê netewekî nîşan dide. Mirovekî dîl bê girtin, tu bi namûsa wî, bi xîreta wî, bi rûmeta wî heqê te nîne tu bilîzî çunkî wê çawa tu bê rûmet dibe. Ê li hemberî me kesin wisa ne, ne biratiya wan dibe, ne cîrantiya wan dibe, ne selametiya wan, merhebatiya wan dibe. Welhasil rewşeke wisa li holê heye. Em dewleta Türk ketiye Sûriyê. Sûriye dagir kiriye di bin navê çeta da. Lê belê Kurd hewce ye yekemîn berê berê gel bê parastin. Îro xwîna xwîn mêzeke mêzeke li mezintiya İsrail binere. Ji bo şervanekî xwe, ji bo cenazeyê şervanekî xwe bi hezaran Hamas berdidan. Ji bo yek mirovê Kurd em kanin hewceyê welatekî em kanin bi xera bikin. Lewra çeper îro çeperên jinên Kurd û ciwanên Kurd li Rojavayê Kurdistanê çeper girtina li ber xwe didin kesên bi xîret YPG û YPJ. Hewceye em her gelê Kurd. Ê nikaniben Rêber Apo digot hûn nikanibe tiştekî jî bikin sewan şervanên li ber xwe didin dua bikin. Îro ez û tu sewê em dipeyivin. Dayikê me dua dikin ciwanên Kurd em her kes em ê kanibin ê derfetê me hebin em gerek verê xwe bidin çeperên şer em kanibin em ê çayekê çêkin em kanibin em ê sloganek em methê wan bidin. Jê re bilîrînin deman deman mêrxasên Kurd dadiketin qadan şer ez qalan demên berê dikim. Jinên Kurd ê kir li pê wan dihatin jê re dilîrandin. Ê wê jê re bilîrînin, ê wê fîşekê bikar bînin, ê wê çeka xwe destê xwe den. Mesele ev nirxên gelê Kurd bê parastin, destkeftiyên gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê nêzî 15,000 cangoriya bi xwîna xwe dibê çe misoger kiriye bê parastin. Lewra roj dem pir krîtîk e û ev çetana jî niha serxweş in û ji zaten hişê wan jî cara wê nê serî li wê dirê bekçînin sibê du sibê zaten hinekê nigê xwe li xûna wan xin wê herin. Ama mesele mesele bi hawakî hawakî gerek cenosaydekê li ser Kurda çêker. Ê ew şandinin wê derê ê ew şandinin wê derê yekemîn gav piyê Firêt roj avayê Firêt Kurd jê paqij bibe û yarê pêra li Reqayê berê xwe eşîrên Kurda Ereba li hemberî Kurda bisûşyar bikin berê xwe bide Reqayê û Deyre Zorê û bi gav gav berê xwe bide Kurda qirkirinekê li ser Kurda çêke. Erdogan jî tiştekî din dike. Bi heman demê jî Bi viya gef û gural Kurda dixwe. Binere di destê min de ye. Ez bixwazim ez kanim bisekînim. Heger hûn gura min nekin, hûn nekeve bin destê min, hûn mîrtiya min, şêxtiya min qebûl nekin, ez ê we fermanê li we rakim. Heman tişt DAIŞ digot. Heman tişt îro HTŞ dibêje. Erdogan vê jî bê naber dibêje. Welhasil rewşeke krîtîk li holê heye, mesele karê min û te ana di vê çikê de erka min û te em gelê Kurd serî natewîne, gelê Kurd li ber xwe dide, wê li wê wê li hem wê li gaziya pismam û dosmamê xwe yê di çeperê şer de herin. Wê herin, wê xwe li têla xwe herin. Wê xwe li sînora xwe henin, herin, wê xwasî herin, wê bê çek herin, bê cil û berg herin lê wê herin. Wê herin ama hewce ye rêveberên me ji wê derê zemînekî xurt, planeke xurt, stratejiyeke xurt ava bike da ku gelê Kurd di fermaneke din re bi rû bi rû nemîne, mafê wî bê parastin, axa wî bê parastin, rûmeta wî bê parastin. Heman demê, heman demê hevalên me in rojnamevan li wê derê nin. Yanî her an cangorî dibin, her an herin şehadetê. Di derfetê kin de li hêlekê li milê wan çeka wan, li hêlekê kamera wan, qelema wan desta şer dike. Heval cîhan e, heval ya hevalê me hemî li wê derê nin. Yani yekemîn ev hevalana bişopînin. Her gelê Kurd hewce ye têkevin çalekiya li ku derê çalekî hebe. Îro hizb û îdeolojî û kes û tişt nîne. Her kes gerek îro li ku derê gelê Kurd çalekiya li darxin her kes tevlê bibin.